کوبانێ ئازاد بوو کۆبانێ ڕێزگار بوو هەروەها ئەم مزگینیە دەدەن هەموو پاکراوانێ کورد و کوردستان خەلکێن باژارێ حەسەکێ بگاوا بihîstina nûçeya rizgariya bajarê Kobanê ji hêzên tendraw şahî li gelek kolan û meydana li darxistin. Li qê Hesekê ya Partî Dîmokratî Kurdistanî bi vêboneyê ahengek li darxist li bernavenda Berzanî. و هەروەها خەلکێن بەشدار کێفخۆشییا خوا ئانین زمان bi rizgariya bajarê Kobanê. Em ji bajarê Hesekê ji gundê Miftî bi gelekî dilxweş û kêf em dişînin ji Kobana rengîn re em dişînin ji Şingala birîndarê bi navên Amûdê bi navên Miftî bi navên Qamişlo bi navên miletê Kurd tevî em pîroz dikin serfiraziya Kobanê û pîroj bê ji serokê mezin re ji serokê Netewî re serok Mesûd Barzanî re û ev gotina min bi navên hevalên emgîhan yên li gundê Miftî şehîd emgîhan em diyarî pêşmergê Rojava tevî dikin. Kobanê jiyaneke nû perperîkên berfê ji dil difirin û diçirisin li welatê min. Ey şehîd xwîna te germe min çi sar û serme ye tu bi qurbana welatî kî bi qurbana te ye ala Kurdistan bi xwîna te bilind û berze ye. Em gelek kêfxweşin bi Kobanê re û vê serkeftina Kobanê Piştî topbarankirdina rejîma Sûriyê li ser taxên Kurdî li vî bajarî bi serkeftina berxwedana Kobanê hemû êş û azarên xelkên vî bajarî bûne kêf û xweşî. Dara Ebdo, Hesekê, Ark.